Merhaba jwara, hum bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Nizanim ev xêrhatina ku ez dikim yani weke hum bixêr hatin kanala min hatin kanala Pirtûk Hezê. Ev dema YouTube nû em bêjin ew ku bu proseya aktif çalakbûnê da bû gelek kesin bi awayên ecêb di kanalê xwe digotin hum bixêr hatin kanala min nizam falan bêvan. Niha ez difikirim gelo ez tiştekî pir klîşe dikim yani xêrhatineke klîşe nîne. Ez merak dikim kan nêrînên we çi ne di derbarê vê xêrhatina min da û tevî pêşniyazên xwe şikerema xwe dibin videoyê da ciyê şiroveyê da binivîsînin ez jî bibînim kabizan bim hûn çi difikirin ji nihava spasiya we dikim. Ka em werin mesela me vê heftê mijara me çi ye? Mijareke me giran heye û girîng e jî. Çima? Mesela me çi ye? Dibe ez wê bêjim ji we. Mesela me siyasete. Rast min got. Lê ne siyaseteke em bêjin ser partiyan, ser şexsan partizanî siyaseteke wisa em bêjin polîtize polîtîk. Nexir tiştekî wisa ne ji ber çi ji ber ku dema siyaset tê gotin rasterast ev tên bîra me. Yani em ji ber ku gelek polîtize bûne bi polîtikayê re mijûl dibin. Yani her çiqas em ev nedaxwaza me be mecbûrî be jî em pê ra serê xwe de êşînin. Lê li vir îro ne ew siyaseta ku ez dibêjim dibe hûn ger bikarbin wan fikrên xwe ez nabêjim ji hişê ji aqilê xwe bavêjin em ne hêsane lê biqas çend deqan dayînin aliyekî an jî qene be nekin nehêlim re bikeve navbera me vê axaftina me ku em bikarbin hevûdin biqas çend deqan fehm bikin ser siyasetê ser diplomasî ya Kurdistanê baxivin ne ya partî û şexs û dezgeyan ji ber wê gelek mühîm e beriya wê ez bê ez berhema xwe nîşanî we bidim û pişta derbas bibim. Chatham House divir destpêkeke nû Mesrûr Barzanî ev kesî ku şexsiyetê ku hûn wêneyê dibînin birêz Mesrûr Barzanî serok wezîrê Herêma Kurdistanê ye. Şîroveya gotara Chatham Houseê li Londonê Asuhecî ji soranî Firat Kelekî. Ev berhem ji weşan avê seyahatiye çap kirin ji xwe demek nêzde çap bû Tirkiya wî jî heye. Gotara Mesrûr Barzanî ji xwe bi îngilîzî bû. İngilîziya wî jî heye, videoya wî jî wê jî heye û dikarin ser YouTubeê jî bêguman kesên ku îngilîzî dizanin bi ji xwe re temaşe bikin dîsan. Niha ev mesela ku axaftina Chatham Houseê çima mühîm e dibe beriya wê bêguman ez ji we re behsa Chatham Houseê bikim. Chatham House çi ye? Yani mana wê çi ye? Herasî hûn gelek merak dikin. Ev Chatham House saziyeke ji aliyê dewleta İngilistanê li paytexta wê Londonê di sala 1920 da hatiye damezrandin. Bi navekî din ev Enstitûya Kraliyetê bo Karûbarê derve. Sala 1920 çi tîne bîra me taybet me Kurdan parçebûna welatê me em ji şerê cîhanê yekemîn dawî bûye û Kurdistan perçebî û gelek em jî mijarê germ hene û İngîlistan jî di wê demê de împaratoriya cîhanî ye hîn jî hêzeka wî ya gelek mezin heye nayê inkar kirin lê wê demê bêtir me alaqedar dike ser Kurdistanê tesîra wî heye îro jî dîsan ev tesîr heye ji ber wê bêguman dewleteke împaratoriyeke mezin wê çer bike bixwaze em bêjin koloniyên xwe weke em bêjin mêtingehên xwe baş bi rêve be û bin dest xwe de bêle bêguman hin sazî hin em bêjin karûbarên li gor rê û rêbazan bên kirin. Chatham House jî di dawiya vê encamê de bê fikrê de em bêjin derketiye holê ev saziya û sed û du sale yani keve sed û sê saliya xwe ku bê navber ve karê xwe didomîne. Li ser çi radweste Chatham House? Yani kesê ku Chatham Houseên ji axivin hemî ne diyarin yani navê wan nayên eşkere kirin bi veşartî gelekê wan em bêjin li wir diaxivin em bêjin meseleyan da gotarên xwe pêşkeş dikin û ser hemî mijaran diaxivin. Bêtir jî ev Chatham House li ser karûbarên em bêjin Kraliyeta İngilistanê taybet rojhilata navîn ku di wê demê da cî herî giring ji bo İngilistanê em bêjin ku derê bû rojhilata navîn bû bêguman. Taybet ji Kurdistan başûr çi başûr û çi em bêjin perçeyên din. Niha em werin axaftina Mesrûr Barzanî gotara wê ya ku li vir pêşkêş kiriye çima mühîm e yani dema min wisa got wê wênê nabêjin wa çi meseleyekî çima mühîm e ku me eleqedar dike. Nexir Rûsa lê nenêrin. Li vir wek yani Mesrûr Barzanî serokek em bêjin yan jî tiştekî bi partî û ew kira nenirxînin. Li vir ev şexsiyet em bêjin wek serokwezîrê Herêma Kurdistanê bi awayeke resmî fermî diçe İngilistanê serdana werî dike û di Chatham Houseê piştî sed û du salan ji ber ku Mesrûr Barzanî çi wextê diçe
کنگه چه ورداخ به 18 نیسان 2022 دیاندا جورو چند مه بریم بجن ایدی به سالک سال دقیقه دیچه ورداخ به و گلوی امبیجن گوتارا خو و گلک کسایت نافدارین امبیجن انگلیسان و که تونی بلیر جهه و کسروک وزیرین و بری و شو سروک وزیری و دمی راجدیسان گلکان داخل و مسئله کرد و کردستانی و مسئله امبیجن گل عراقی تا امبیجن تکلیوان و گل جیرانین خو سروان مجارن رادوسته یعنی از دوست دنرخینم کو دماغ من برهم خواند و تایبت من گوتارا مسرور برزانیش خواند یعنی من دیت evç bu diplomasiya Kurdan tişteki ya şoreşe çima ev çatam hausa 7 sal beriya İro Kurdistan yani bu parça kırına Kurdistan'ı lüver gelek xabat kırın yani bu avaya ki bu yani Kurdistan kırın kolonyalizme ki geleki dijerde hemi mafi müjde statü bu gırtın emijin Irak boy İngilistan'ı ve demek kolonyalist bu he Kurdistan da dünya Irak'da bu tüm mafek jitine bu hatta roja İro inji emdemal siyaset avi dinerin yani gerek eşenmezin hatın kışandın. Beygu man eziden bahsa eşu evkan nekim bahsa siyaset ve diplomasi bikim mecari belav nekim Lever lemi xabın ev gotara Mesrur Barzani qed neked rojeva me qed elaqan me peçine bu çima ecber ku em gelek mijarin valara dema xwe rojeva xwe tijid kin cinamine cinamine ku ev meseleye ke mühim bir kemer rojeva me yani hewce bu mesele meseleyi baxve me gota wa diplomasiya me ber bu kuvvediçe ev gotar yani meji şove bekra ve ev gotara Mesrur Barzani bu kurdan çibike گلو معناه که هنه قد تو نویجی مروف دیسال سرد آخر چند گوتنان دی بی دما کم وب برهم دید راست از فکریم گوت افتشتک گلک مهمه هوجه از وی برهمی بخوینم و بوارجی پار وب کم کابلا های ویجی چه به بلکه های ویجی هیه لی وقت زیده او نکلیو نگوت که کاگلو چقاس مهمه فلان نخیره وانو باور بن افتشتیم که گلک مجاری که هم دروجه وی داده آخفن جوان گرینگ داره yani bir gün her mecra lugor pay giringe ev mecra bu megelek mühime. Naha emvarın işa şekilde naf yani eftişte gum gotum bir gün lugor berhem ez dağılım nerinin ko bara parvetkim. Led bir çen gotinin Mesrur Barzani de gotar edam bu ara parvetkim. Şu gotara wiş liver hatiye yaşandım. Çen rupelen gotara Mesrur Barzani 3 rupelen şu ne zede yani. Hüvde daqiqan şu qas hüvde daqiqan daxibelim. گوتر خواهد پیشکش کرده چتم هاوسه ویدیویی هیه سر یوتیوب گل کن بنویسین شاید راست دینم نهاد گوتر خواهد جیه که Mesrur Barzani پر مهمه دی بیجه که یعنی بفکرین 7 سال بری ev سازیه هن پارچه دکرین هن دکرین کلونی لی ایرو لهن وی سازیه و با آوایی که فرمیتن پیش وازی کرن و امبیشن به رجایی که بلند یعنی وقت به سروک وزیرتیا ولات خواه هن تینه پیشوازی کردن براستی گلک مهمه یعنی از بیشم شورشه yani belki herkes gelek küçük bir binecber çi min got yani van fikrin xwe ideolojiyên xwe partizan û falan nehêlim rab kevin navbera me vanê awayekî biçekî Kurdistanî gel ku bi fikirin bawer min hûnê jî bêjin tiştekî şoreşe ji bo me lê neketiye rojava me ew tiştekî dinêye dibe Mesrur Barzanî dibêje di gotera xwe dibe ev em li Kurdistanê qet negihîştine wê baweriyê ku Bexda yani Bexda paytexta kolonyalist Irak ji dil berjewendiyên me li ber çav digire. Rast e. Tu em bijin paytextên wek İran, em bijin Tehran, Bexda, Enkere û Şam. Yani tu berjewendiyên Kurdan û Kurdistanî diparêzin nexir. Ji xwe dixwazim tu nebikin yani kesên ku wisa bixwazin rastî ne pêkanê ku tiştekî ew bike. û ciyekî dinê jî dibêje ku dibe ez li vê derê wek Kurdekê bu xwe daxivim. Ev gelek mühime. Yani ji bo min yani belki manavê me rû dikare şoveyên gelekî din ser bike ama ji bo min ev gotin gelek mühime. Çima? Ji ber ku li saziyekî ew qas mühim ku ev sazî rê dide ber em bijin politikayên dewleta Ingilistanê politikayên wê derve ser em bijin cîhanê rojhilata navîn û welatên din. Yani gema ku hûn li wir em bijin kesek bêje ez wek Kurd li vir li ser Kurdan daxivim. Nabêje ser yani li vir bi rastî zimanekî baş hatiye bikaran yani li ser Kurdan. Belki li wir yên ku hene belki tenê başûr fehm kirine kesên ku ne Kurd bin ez wisa tê digêjim ema ji bo Kurdek dema wê dixwîne ji ber ku dibêje Kurd. Yani ji bo me hemiyan bawayekî axiviye. Yani ne hewce belki li wir illa em bivêje Baku jî rojava jî nizam rojda jî tevlîd kim. Niha diplomasî xwe tiştekî cuda ye. Niha aqilê
diplomasiye birastî gelek fark dike ji hêtin ji em bêjin rasterast fikra ku hûn ser siyasetê û ser partiyan de fikirin lê diplomasiyê de cuda ye ji ber vê ez xala diplomasiyê gelek giring dibînim ku ji bo Kurdan di diplomasiyê de pê û kemasî me hene ez ji kemasiyan ha gazindan nakim ez bim em vê xalê da xwe pêş bakın. Em beter li ser bixebitin û Kurdên me taybet li Ewropayê ne û di aliyên perwerdehê de xwe ew dikin di zanîngehan da akademiyan da falan bêvan bê ser vê qadê biçekî serê xwe zêtir biêşînin û tiştekî gelek muhîm e ku kesayetên ku di vê berhemê da li ser gotara Mesrûr Barzanî şîrove kirine hemî jî bi sporin yani kesên ne wisa ji rêzê û ew kin yani dibe belkî kesên nêzî partiyê ne kesên nêzî şexsin falan ev tiştekî din ama kesên bi sporin di qadên xwe de meseleyên ku mijarên ku ser bijin vê gotarê nirxandine û ser hin rexnekirine an jî ser axivîne ev ji gelek muhîm e ku berhemek bi vê hawê yani em dikarin bixwînin ji ber wê giring e û dîsa cihekî din Mesrûr Barzanî tiştên xweş dibêje yani bifikir ev gelek muhîm e yani ew rûreşiya em bêjin çatem hawsê bi zimanekî bêguman dîplomatîk ne min rastera got rûreşî belkî biçekî ne zimanekî baş min bikaranî lê ji bo min tiş nabe dibe pirsgirêkên bingehîn wek yani pirsgirêka bingehîn dibêje sînorên piştî şerê yekemê cîhanê ku bi awayekî ji xwe û ji me re hatine danîn û cudahî di navbera xwesteka xelkê wê da hatiye kirin bûne asten ku kelem li ber geşe û pêşketina navçeya me yani behsa sînorên navbera Kurdan da Kurdistanê da dike yani li wir dibêje ku we yani belki nabêje hûn lê dibe ew piştî şerê em bijin cîhanê yekemîn ev sînorên ku hatin dayîn ne li gor xwesteka me bûn li vir dibe çi yani dibe em Kurd ev ne li gor xwesteka me bû ku em qebûl jî nakin hê me qebûl jî nekir ji xwe ku em hatine vê astê û îro li vir wek serokwezîr em pêşbaziya me tê kirin ev jî diyar dike ku siyaseta İngilizistan yani siyasetekî birastî camêran heqê dîplomasî siyasetê didin nahem vê nikarin inkar bikin ew çîrokek gotinek heye divê dema ku hûn ji ber golekî ji ber avekî derbas bin hûn bibînin wir di mesî pev diçin li hev dixin şer dikin hûn bizanibin ku beriya çend deqin İngilizek ji wir derbas biye yani İngiliz aqilê siyaseta İngiliza em bêjin bi vî hawiye yani ew qas ku dibe yani çima dibe siyaseta İngilizan muhîm e giring e dibe ji ber wê ev belkî ev çîroka hatiye gotin gelek giring e yani li vir Mesrûr Barzanî edib eşkara dibêje ku yani ev kirina ku em bijin 7 sal berê hatiye kirin sînor falan bêvan em qebûl nakin û dibe ev bêguhertin û bi awayekî ser vê em bijin karûbarekî dîplomatîk bêçêkirin û mesela konfederalizmê tê serzimên ku Mesrûr Barzanî behsa wê dike yani ev çiye dibe wekhevî yani dibe belkî îro em bijin serxwebûna Kurdistanê nehêsane navê hin kes bêjin em qebûl nakin falan nexêr hevalûn na mesele siyaset dîplomasî cuda difikire mesele ew e ku milletê me bi awayekî baş yani encama siyasetê bira xirabiyê ji bo wan neyne yani ev millet nikare xirabiyekî din rabike xirabiya nikare rake kuştinê mirinê bes e yani dibe em êdî bikaribin ha bêguman ger ku şer tiştekî dine ama dibe em bi dîplomasiyê bi awayekî bi zimanekî dîplomasî dibe em van problemên xwe çare bikin gelek muhîm e ku Mesrûr Barzanî zimanekî gelekî baş li vir dîplomatîk mirov dikare ew bike ku bi kar haniye yani zêde wan jî em bêjin ew neke derdoran jî em bêjin netirsîne yani bi awayekî him netirsîne û bi awayekî zimanîk lê peyama xwe jî vebêje ku ez vê dibêjim em vê dibêjin û li gor wê jî dibe bêguman siyaset bêkirin İngiliz jî li gor wê siyaseta xwe êdî dibe biguherînin nêrnavana ser Kurdan ser Iraqê ser Rojhilata navîn ser Kurdistanê dibêje em Iraqî dibe em li gel hev dibe dewletê rêve bibin ev tiştekî muhîm e yani êdî dibe ev herêm yan jî bijin federatif ev sistema pergala ji me re têra me nake çi ye dibe wekevî bibe eger ku îro em nikarbin belkî serxwebûna xwe hê ragihînin bi awayekî em eşkere bikin lê dibe îro em asteka din dixwazin asteka bilind wekeviyeke din em dixwazin ku dibe ev bêkirin û vê dixwaze bikeve rojeva çeta mawsê rojeva İngilistanê û em bijin wê dewletê û dunyayê ez barim divê de jî nihawê bêguman em pêşerojê da biminin hêvîdarim serkeftî bibe û ji bo me jî bibe mînak di qata dîplomasiyê da yani dibe dîplomasî çima muhîm e siyasetê da û dibe em bi çi hawî bikaribin
دیپلۆماسیە بەکاربینن و ئەم شوارە زمانێکی دیپلۆماسیە چێکن ئەش بۆ خودێ vê kêmasiya xwe ji dibê em êdî dabikirin yani kêmasiya dîplomasiyê ne hêsane êj dizanim lê gel ku em bixwînin em li ser şekî serê xwe bêşînin em bikolin yani em weke çawa erdê mirov dikole çandiniyê dike dibê em jî vê meseleyê bikolin bikevin nav em bikevin gelekî kûr bikolin wê avê ji wir derbixin wê em bêjin çi ye weke qada dîplomasiya Kurdan çoleke bê av bifikirin dibê em çi bikin sondaj dibêjin jê re yan ne çol bê ciyekî bê av bifikirin dibê sondaj bêkirin sondaj heta ku hûn avê bibînin gerek hûn bikolin erdê ku wê avê derbixin ev dîplomasî jî wisa ye dibê em jî niha îro em bikolin wê qada dîplomasiyê bikolin zimanekî tiştekî baş ji bo xwe ji bo siyaseta Kurdistanî dîplomasiya Kurdistanî çê bikin ev vî havî min xwest ez van nêrînên xwe bi were parve bikim derbarê Pirtûkiyê de ji bo bêtir agahiyan bêguman hûn ê berhemê bixwînin û li gotara Mesrûr Barzanî guhdarî bikin û dîsa jî bixwînin divir da gotara wek werger em bêjin bixwînin dibêjim wekî din bêguman guhdarî bikin jî û dibê bila mesela dîplomasiyê jî biçekî di rojeva me de hebe em ser dîplomasiyê jî biaxivin ku bikaribin ji bo pêşeroja Kurdan belkî bi awayekê dîplomatîk jî hin çareyan bibînin bidî hawiye zatim dawiya vê vîdyoya xwe min danesine berhema xwe kir min serî de jî pirsekê li we kiribû ji kerema xwe bibersivînin êdî hûn dikarin fikrên xwe bikin navbera me ji ber ku ez barim we qas çend deqan me jî ve ew fikran ji navbera me derxistin me hev difam kirin spasiya we dikim ji bo temaşekirina we û ji bo sebra we hetan vê deqeyê li xwe baş binêrin heta vîdyoyekî din bi xatirê we